Şoreşa me dest pê kir, bangeha wê ji 19 Tîrmehê ji Kobanê. Çi şoreşa heyî ew çi hedesê dibe destpêkek wê heye. Yanî destpêka me ev 19 Tîrmehê ji me re bû bangeh ji Rojavayê Kurdistan re. Yanî gine bi ruhekî fîdaî û şoreşgerî ev heval, ev rêxistin pêraba îro tiştek navê Rojava tune bû. Di dîrokê de her tişt hedetek çêdibe dibe dîrok. Ê me jî 19 Tîrmehê bû dîroka Rojava. Yanî kî bêje çi nebêje me xwîn dayî, me ked dayî, me teab kirî, em xwedî maf in helbetê. Şoreşê ji Kobanê dest pê kir. Şoreş ji bo azadiya hemû gelê bindest bû, ji bo azadiya jinê bû. Taybet ji bo azadiya jinê bû. Jin Çi qeysî me digot jin azad be, jin ne azad bû. Di vê şoreşê de jinê xwe nas kir, heqê xwe nas kir. Bileqas jina taybet jina Rojava tevlî heme tiştî bû. Ji ji nahya a siyasî de, a civakî de, a aborî de, a leşgerî de cê xwe girt jinê. Yanî wek hûn zanin Arîn Mêrkan ew ê Bi şehadeta xwe jin bû mînak ji hemû jinê cîhanê re ne bi jina Rojava re ku jin kare çi ku bû bike. Îrada jin xurt e jin îrada xwe ku pê û bêk bîne jin xurt e jin kare di hemû alî de yanî serkeftî be di karê xwe de û bû mînak nû jin dikare îdara hemû tiştî jî bike ne bes karê leşkerî aborî de di hemû siyasî de jî.